Ve davya bülteni dami beri xwe bidinceyeke qedîm navçeyeke tarîxî hakikaten binêrin caddeyên midyata qedîm kolanên midyatê û kevirên ku li wê derê tabii bi wan kemiran hakikaten sinatekî hunerekê derdikeve li midyata qedîm cara sisyanê ku festivala çand û hunerê ya navnetewî çêbibe. Tabii bi festivalê wê hem çand, tarih, gastronomi hem jî hunerên midyatê werin nasandin û beriya festivalê jî li navçeyê kelecaneke xweş e. Kuçe û kolan bi tabloyên wêneyan û hunerên destkariyê hatin xemilandin. Li qadê kol hatin danîn, tandûr hatin dadan û gelek haziriyên din. Ev hemû hazirî ji bo danasîna çand, dîrok, gastronomî û hunerên midyada qedîm e. Li bajarê rengîn wê cara sêmîn festîvala çand û hunerê ya navneteyî were tertîb kirin. Midyat cihekî gelkî qedîma û vê festîvalê jî ez bawer dikim ku wê di midyadê de jî û di Ewropaa de jî û li gelek devera deng dê. Bu festivalê me hazirî kiriye me jî vê dê cih girtiya. Ev skak ji bonî halkê timê ji me re hazir kirina. Meelmê me usarotîjê me hemû hazirî ku kirî li vê dê danîna. Mihrican Jaliyê qeymeqamî û şaredariya midyadê hat organîze kirin. Slogana festîvalê jî sê roj û sê şevan midyade. Beriya festîvalê di nava gel de kelecaneke mezin heye. لا فستیوال خوش خلق مدیاد را یا باید نوادر الحمدلله یعنی مملکت ما خوش هم دعوت کردن یعنی ترکیه همون ببینده. Festival proje ver herkes midyatı. Festîvala çand û hunerê ya midyadê ku îro dest pê kir wê heta 8 îlonê dewam bike. Bültena me qediya bimînin di nav xêr û xweşiyê de êvara bixêr.